Em ê biçine Enqerê, hevkarê me Şewket Herkî li Enqerê ye û civîna komîsyonê jî ji nêzîk ve dişopîne. Şewket, wisa xuya ye ku êdî çarçoveya karê komîsyonê gelekî zelal e, ji ber ku Numan Kurtulmuş dibêje, pêvajoya piştî çekdanîna PKK wê komîsyon rêk bixe. Çi li xwe digire gelo pêvajoya piştî çekdanîna PKK wê komîsyon çi rêk bixe? Hêvîdar diyar e ku zemînekê yasayî lazim e ji bo piştî çekberdanê. Bi giştî ew komîsyona ji xwe bi vê armancê hatiye damezandin di sêyem civînê de wate civîna ku niha berdewam e de jî aliyên siyasî, partiyên siyasî dê li ser heman pirsa te pêşniyazên xwe radestî serokê komîsyonê wate serokê parlamentoyê bikin. Rapora CHP'ê gehişte ber destê me pişt kêmek beriya niha ku ji 29 xalan pêk tê raporeke berfireh xal bi xal CHP amade kiriye ji aliyê Murad Emîr parlamenterê CHP ku heman demê endamê komîsyonê ye îro dê radestî komîsyonê bête kirin. Ez hindek xalên girîng behs bikim. Yekem CHP dibêje pêwîst e ku li parlamentoyê komîsyoneke bi temamî erkdar û xwedan desthilat bête damezandin ku ew xale kêm zêde pêk hatiye. Ya duyem dibêje di di rewşekê de ku desthilatek destûrê bi xwe binpê dike em nikarin bi rêya vê komîsyonê destûreke nû çê bikin. Diçe xala sêyem, xala sêyê dibêje pêwîst e ku biryarên Dadgeha Destûra Bingehîn her wiha biryara xala sêyem e ku dibêje pêwîst e biryarên Dadgeha Destûra Bingehîn biryarên Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê bêne bicihkirin. Xala çarem dibêje pêwîst e ku aştiyeke civakî pêk were. Xala pêncê dibêje pêwîst e ku pirsa Kurdî bi rêbazên demokratîk, bi siyaseta demokratîk bête bicihkirin. Xala şeşê dibêje ku pêwîst e êdî qeyûm bi temamî bêne rakirin û sîstema qeyûman li Tirkiyê nemîne. Xala heftê gelek gelek girîng e ji ber ku heman demê amaje bi daxwazeke taybet ya CHP'ê dike. Weke tê zanîn 19 meha Adarê li dijî Şaredariya Stenbolê operasyonek hatibû kirin. Amaje bi vê yekê kiriye û dibêje ku pêwîst e siyaset erkê dest dadweriyê wate dadgehê li ser siyasetê nebe weke şûrekî û pêwîst e ku demildest kesên hatine girtin lêre mebest şaredar û siyasetmedarên CHP'yê ne demildest bêne berdan. Xala heştê dîsa behsa Girtiyên doza Geziyê dike, dibêje pêwîst e ku ew bêne berdan. Xala nehê dîsa girîng e behsa yasaya dije terorê dike, dibêje pêwîst e ku li gorî rêbazên hiqûqî, li gorî çarçoveya hiqûqî ew yasaya bête hemwartkirin û gotûbêjkirin. Xala heftê dibêje ku pêwîst e mafê kesên sivîl yên di nav dezgehên ewlekariyê de kar dikin, mafên wan yên şexsî yên Kesayetî bêne parastin weke meseleya mûçe û xanenişînî xaleke bi wî rengî jî danaye. Xala yanzê dibêje pêwîst e ku yasaya heqaretkirina serokomar bête gotûbêjkirin ew yasaya bête sererastkirin ji ber çew xale danaye CHP hêvîdar ji ber ku bi twîtekê jî dikare dadigeh kesekî bi heqaretkirina serokomar dadigeh bike û cezayên cidî yên giran jî li ser vê yekê hene. Li ser li ser xala 13 eger em behs bikin dibêje gotinên nefret û sûcên nefretê te niha behsa bûyereke li Mersînê kir di headlineê de bû nimûne li Mersînê li dijî malbatekê ku Kurd bûne êriş pêk hatiye ew e weke sûcên nefretê têne çarçovekirin. Ser vê yekê pêwîst e ku cezayên giran hebin. Behsê saziyekê dike di xala çardê de ku saziya mafê mirovan û wekheviyê ku niha Fahrettin Altun bû serokê vê dibêje pêwîst e ku ew saziya saziyekî serbixwe be. Maddeya 15 dibêje sûcên li dijî mirovatiyê ku yek ji xalên gelek girîng e heman demê sûcên îşkenceyê pêwîst e ku bi Bi karîgerî bi bandor kar li ser van tawanan li van sûçan bê kirin. Heman demê pêwîst e ku yasayên xala şazdeh yasayên ku sîstemeke otorîterî, sîstemeke tundrevî disepîne li Tirkiyê pêwîst e ku ew yasayê hemû bêne betalkirin. Xala hevdeh dibêje tawanên li dijî zarokan û jinan Pêwîst e ku bi cidî miamele li gel van tavanan bê kirin. 19 dibêje pêwîst e yasaya sansurê. Bête rakirin. 20 her dîsa peywendî bi xala 19 ye dibêje pêwîst e ku mafê azadiya ragihandinê hebe û çi asteng li pêşiya ragihandinê medyayê nemîne. 21 dibêje mafê xwe rêxistinkirinê, azadiya xwe rêxistinkirinê pêwîst e bi yasayan bête misogerkirin û yasayên li pêşiya azadiya xwe rêxistinkirinê ku ev yas ew maddeye zêdetir peywendî bi Civakên medenî heye, komele û sendîkayan heye. Pêwîst e ew yasayên weke asteng li pêşî azadiya van rêxistinan jî bête rakirin. Xala 22 derbarê yasaya înfazê de ye. Dibêje pêwîst e ku yasayeke adilane û rûmeta xelkî biparêze bête çêkirin. Di mewzûateke bi vî rengî yasaya înfazê bête çêkirin. Çûne 23 23 dibêje pêwîst e ku kesên weke Serûrûyên wan navên van ne diyar li dadgehan bi îtiraf bi navê îtirafçiyatiyê yan em bêjin şahidên nediyar ew ew sîsteme li dadgehan rabe. Xala 24ê dibêje yasaya xwe vegerînê wate poşmaniyê pêwîst e ku li dijî hindek kesan nebe amûrek ew kes weke îftiracî de gotiye îtirafçî jî gotiye îftiracî nehêne dadgehan û mafê parastinê Pêwîst e ku misoger be wate mafê parastinê di bin yasa û qanûnê de be. Li dadigehan dîsa gotiye pêwîst e ku kar û xebatên keyfî yên rêweberên dadigehan bêne sekinandin û rawestandin. KHK ku weke tê zanîn gelek kes bi KHKyan bi biryarnameyên di hikmê qanûnî de ji karên xwe hatine derxistin. Xala 27ê dibêje ku pêwîst e çarçoweyeke hiqûqî ji bo vê yekê hebe û kesên ku hatine îhraçkirin jî careke dike nirxandin li ser rewşa wan bê kirin. Xala 28 dibêje pêwîst e dewlet li beramber hemû olekê û baweriyekê bê teref be ew jî amaje bi karên diyanetê dike û 23 jî dibêje di lêpirsînên siyasî de pêwîst e ku serdozgerî mafên kesê binpê nekin û serdozgerî êdî li gorî çarçoveya hiqûqî kar bikin. 29 xal bûn heta ez şiyam yek bi yek Min behs kir raporeke gelek nû ye îro dê bigehe ber destê komîsyonê. Tê çi wateyê hêvî de? Tê vê wateyê ku CHP pêşniyazê xwe yek bi yek bi 29 xalan radestî komîsyonê kir. Îhtimal e îro dem Partî û aliyên dî jî bi heman şêveyî weke CHP ew jî daxwazên xwe radestî komîsyonê bikin. Êdî gotûbêj dê li ser van xalan dest pê bike. Gelek xalên nakok hene. Bo nimûne CHP ji derveyî erkê Komîsyonê meseleya şaredariyan jî îna nav komîsyonê de. Diyar e ku dê bazariyek li ser vê yekê bê kirin. Noman Kurtulmuş behs kir îro got ku got ku ev komîsyona gelek girîng e ji bo Tirkiyeyê. Lê beriya Noman Kurtulmuş Gulistan Kiliç Koçyît îro li parlamentoyê bû hêvîdar. Gulistan Kiliç Koçyît dibêje pêwîst e ku hemû aliyên civakê, sendîka, komele, Ya wate bingehekê zemînekê ciwakî berfireh ji bo vê proseyê hebe. Du xalên gelek girîng hebûn. Yek ji wan hebû ya duyê jî Gulistan Kiliç Koç jî dibêje pêwîst e bo endamên komîsyonê, bo kesên di nav vê proseyê de güwenceyeke hiqûqî hebe. Wate ew kese piştî ev proseye bi dawî bû nehêne mehkemekirin. Eger em behsa xala yekem bikin me wîtiyek li ser vê yekê hazir kiriye. Çi ye ev? Gelek rêxistin, gelek sendîka, gelek komele dixwazin biçine komîsyonê ew jî nêrîna xwe bêjin.